Silav û rêz heval dostên hêja, ez hêvîdar im hûn baş bin. Ev xeleka kurd û komputer piçekî kurt e, kin e lê pir giring e li ser rêxistina post û zanyariyên me nî medya civakî ye. Ez xala xwe dêmê gelek kurd gava posta dadixin li Facebook, li Twitter, li Instagram hashtaga bi kar naynin. Hashtag çi ne gelo? Ez ê niha pêş dikim. Hashtag bikêr tê pêk tê ya ji bêjin pêk tê ji vê simbolê. Ev tîp jê dibêjin hashtag bi îngilîzî. Hashtag baş. Çi çi zanyariya te daxist, çi posta te daxist li gor mijara postê, li gor babetê hashtagekê deyne. Çi fêda vî tiştî ye? Ez ê niha bêjime te. Mesen em çûne Facebook bo nimûne. Em çûne Facebook. Di Facebook de ez dixwazim heme tiştê li ser mamosta Cegerxwîn hatine nivîsandin ez bibînim rehetî. Heger Kurda xwe rê xistiba ji alî medya civakî de, heger em organize em organized bana me xwe rê xistiba Ez ê bi rehetî wilo bikim, ez ê bêjim ceger xwîn wek navê navê hozanvan û ca hashtagê bi kar bîn tag tamam tê wilo bikê tê lê de neçe all all yanî mirov xelkê gi navê ceger xwîn jî navê wan dihevê û ew jî derkevin me û navê em dixwazin posts hera posts tu dibînê niha çi kesê gi li ser Hozanvanê Nemir Cegerxwîn postek daxistiye û hashtaga Cegerxwîn bi kar aniye, bi rehetî postî derdikeve. Ev tişt gelekî giring e di medya civakî de ji bo ne bes bo te di pêşerojê te vegere li postê xwe lê ji bo xelkê dî jî bi rehetî postê te bibînin. Heger ez bixwazim Em Sebrî Botanî Hozavan Sebrî Botanî em bêjin. Tibîne dîs xelek çi çi kesek post daxiste bê bûyê hashtagê derdikeve. Aynen tişt ciwan haco ser hunermenda çêdibê li ser çi bê çi babet bê hege te hashtagê danî bê bi rehetî tê dîtin. Berî du roja roja zimanê kurdî bû. Zimanê kurdî. Ev hashtaga zimanê kurdî tu dibînê ez yanî wek min dît xelkê bi hezar û em karin bêjin 100,000 post daxistibûn lê êge hashtag karanîbûn kêm e. Ji ber vê yekê zehmet e yek vegerê wan wan postê hatin daxistin babeta zimanê kurdî di bibîne. Lê hege her kesî ev danî ba li ser posta xwe zimanê kurdî wê gelekî rehet ba. Facebook xwe di mero çawa detînê tê herê vê dekê em bêjin tê nivîsa xwe bike. Ez nizam ez ê bêjim ez ê ez ê nivîsekê li ser siyasî bê kulturî bê çi bê çê dibe. Ez ê bêjim ez ê nivîsekê li ser gundê Kurdistanê de tamam em bêjim bla bla hesab ev nivîsa min e bla bla bla. Gite xelas kir nivîsa xwe. Vê dekê hashtagê çek. Gundê Kurdistan. Ca gelek hashtaga jî dikarê bînê. Tu xwe jî dibînê çawa Facebook xwe hashtagê şîn dike pişt wê. Dikarê dênê Kurdistan. Bi îngilîzî jî dêne Kurdish Village. Ya Kurdish Villages. Heger dikar bê bi îngilîzî ev zimanê git welatê git lê Ca geleka wek min got dikare geleka deyne heger li gor babetê li gor mijarê deyne û post bike û dû de xelk karin di pêşerojê de kî bê piştî 10 sala bê jî xelk karin wê posta te bibînin wê nivîsa te bibînin. Gundên Kurdistanê, gundê Kurdistan bine, gundê Kurdistan kesî jî bi kar naniye. Em em bêjin gundên Kurdistan bê kesî bi kar naniye na ew jî. Tu bîne kesî tev ki xelkê ez 100% zanim ki xelkê post kirine li ser gundê Kurdistanê lê ji ber kesî ew hashtag bi kar naniye tu ji dernakevê. Ev bû taliya vîdeoyê. Ez hêvîdar im dilê we bûbê. Wek min got tiştekî gelekî giring e em xwe rêk bixin li medya civakî de. Kurd ji vî alî de gelekî li paş e lê hêdî hêdî ez hêvîdar im em baş bin. Spas heta carek dî hûn bimînin di xweşiyê de.